Li Tirkiyeyê tenê şaredariyek ku ji aliyê Partiya Komûnîst tê birêvebirin heye ew jî şaredariya Ovacika Dêrsimê ye ku Ovacik bi vî aliyê xwe taybet e. Şaredar Fatih Mehmet Maçoğlu ji Partiya Komûnîst a Tirkiyeyê hat hilbijartin. Serjimara Ovacikê 6000 e û navçeyek biçûk e. Rêveberiya şaredariyê bi dirûjma gotin, erk û biryar a gelê Ovacikê kar û xebatan dikin. Gel di hemî merheleyên biryarên şaredariyê de cî digirin û xwedî gotinin. Her roj bi dehan kes ji çaraliyê Tirkiyeyê tên serdana şaredariyê dikin û merak dikin bêka şaredariyek komûnîst çawa tê birêvebirin. Dema mirov di derê şaredariyê de dikeve hundirê şaredariyê pirtûkxaneyek biçûk dertê pêş. Ji bo hezkirin û hînbûna xwendina pirtûkan di nav zarokan de zêde bikin, bi kampeynan pirtûkxaneyek ava kirin û bi şertê ku rojê 2 saet pirtûk bixwînin, ajotina bisikletan a bê pere weka xelat destnîşan kirin. Şaredar Fatih Mehmet Maçoğlu dema ku me serdanê Ovacikê kirbû ji bo sempozyumek li Stenbolê bû. Lê cîgirê wî di derbarê xebatên şaredariyê de agahiyan da. Gerek kanun, gerek hayvancılık. Beriya li navçe û gundan hem ajelvanî hem çandinî nemabû. Şaredariya me dixwaze hem di warê çandiniyê hem di ajelvaniyê de xebatan li pêş bêxe. Dîsan hingivê Ovacikê bi qelîne ye û em dixwazîn mêjvanî jê vê pêş bêxîn. Li navça me 107 mêjvan hene ku hingivê de hilbirin. Bi pêşengiya şaredariyê me hemî berhemên gundiya li vir tê firotin. Ji ber xwezaya dewlemend, hilberandina xwarinên xwezayê derfetê çêkiriye ji bo hilberandina komînal a birêya kooperatîfan. Li Ovacikê fasolî nok tê çandin, her wisa penê jî tê çêkirin. Hilberandina hungiv jî zêde ye. Van berhemên xwezayê di bin banê kooperatîvê de gihîştin hev û îro li çaraliyê Tirkiyeyê fasoliyên Ovacikê her wisa hungivê wê tê firotin. Şaredarî beşek ji perê kooperatîvê jî vediqetîne ji bo borsa xwendevanên zanîngehê. Li dikana firotinê a berhemên kooperatîfa şaredariyê jî fasolî, dims, nok, penêr, tuyê hişk, polen û gelek cûreyên xwarinê tên firotin. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Ovacik.